Carekî cara bû got rehmel dê û bavê min hazir û guhdara bû. Got carekî zêrka zêra bû. Got ew hevalê xwe çûne dara. Ew sê çar keçik çûne dara çûne çiyê. Got çûne çiyê darê xwe çinîn piştîkê xwe herekî kirîn. Got hatin weke ku serê diryana banî. Wala westa hine me piştîkê xwe dîn. Got piştiyê xwe danîn. Got got dika wî zemanî wilo sipeh û tişt ew hebûn kêç bû sipeh bûn bêçim bûn. Got got kam ê serê hevdu mêzê min. Got her yekî serê xwe got got em jî lê te mêzim tu jî lê mêzê wer hesil sê çar keçik bûn. Got vêca her yekî serê hevdu mêzandî yê zêrka zêra jî danîne ser kaba xwe. Got bi xwe veçû. Got bi xwe ve çû got hevalê wî jê re ne rast bû. Got min herka xewê kirine guhê digot got de bila me li va dabê me xwe ne. Axir jê qerehin min herka xewê kirine guhê wê de û hatine malê. Got hatine malê got ji wa ji diya wê bavê wê jî were ku hê nehatine ji dara hevalê wê. Got bû ber êvarkî hê got ço got got ma ka wer hesine wala ku bû êve got got bide belkî ço bê mala hevalê xwe. Got bû êvar got ço dê bavê çûne mala hevalê wê got got me ka axir zêrka zêra ka wel ku hişt. Got got wala em tev de hatine malê piştîkê xwe kiriye wer hesine em tev de hatine malê. Got zêrka zêra jî wextekî rabû ku sê çar Dê wê ser serê wê na û herekî darekê ser milê we her texlîtê ê çika hena yê teyrkû tûrkel se apê bena. Û ser serê sekinîna dê me ka til vir çi tê vê şevê. Wet bi hal meselê hevalê min avên û hiştime li vê dî û xwe ve çûbû ma me li vê dî. Got got ma tu nayê me re werê got got no. Û ew jî danîne ser darê xwe xwe re birin çû. Got xwe re birin çûn got weka şikeftekî. Welateke ha helo weke devê derîkekî mesela di qulbandine devê dêrî û çêlikê we hebû. A di hundirû de bûn û got çûne nêçîrê got. Got rojê sê dêw li av û sê teştinan dixwarin. Got de çûne nêçîrê pa nêçîra ewka hebû ya çolê. Got rabû ew çike kevir dane ber devê bîrê. Û li ber zarokê xwe hiştin got ku xwarinê zarokê me re çêk em ê çine nêçîrê. Ku rabû jinka ku re tirsiha û pana ku hal û quleke de weke tu bê dibanî tewanî de bû. Ku ji xeyna piçik hal û ew xuya dikir rehnî xuya dikir û got tiştek ne ji xeyna wa çêlikê we hûta pê ve. Got kêr û nedike qer xwe tevata wê nedat. Got rojekî xwe ha hal û xwenzim xwedê ne got eyn biçek camik jî hebû. Ha ku hev qas bilê insan jî tê de neçû. Got min dî halo li ber wê camikê mêzand ku halo pesnê wilo di ber rexê hewşê ve axir wilo diçî çoleqê û yê dûrî. Got mêzand got nêriyê mala bavê got ku halo weke gakekî bû. Wilo zingilekî di stûyê wê de bû wilo deng ji wî ji wî nêrî dihat. Got dê nêriyê mala bavê xwe nas kir. Got îdî wê jinkê ji feqîrê zêrka zêra pe me mecbûr bû me dûr da. Xwarin jê wa çêlîka re çê dikir. Got çê dikir got kefa lîskê ser girt û kire taskê de û û ew nêrî dît dûr da û bakiriyê da. Bakiriyê de got ha helo sê çar car ewlo ew kefa lîskê da wî nêrî. Got rojekî wî şivanî got ku ya Rabbi ya Xwedê vada av nîne û kehnî nîne û tiştekî hin zem û tixanê nîne û ev ev nêrî tê û ev dera bûye şila. Ez ê rojekî xwe li ber dikime ez ê li ber veşîrim. Got rojekî xwe li ber veşart û min dî ço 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 nêriyê got malime alimî bû. Got ço ber devê wê qulkê û taska jinkê dît. Got taska jinkê dît got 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 tu çi kesekî tî di vir de çima û çi karî te ev bizin te nas kir û axir te ev nêrî hel û elman de bêdî û tu çi kesekî. Got gola zêrka zêra me xweka heft bira me. Û hevalê min kiriye xayîtî û ez mame çolê û hûte ez anîme kime vêde do. Û derî nîne û tiştek nîne ez derkevim. Bêje birayê min bila hûrîsê heft gunda peve kun û bila wene axir bila wene min bibin. Go şivano şivanê mala bavê min o te go te poz berda mêrga mexzino go kêlîkekî were ba min o. Go sê roja wî şivanî jî kir û nedikir go a bêjim yê bê qeyê nexwe wî kiriye wirda. Ji dê û bavê wê jî zehf newêrî bû. Go wilo sê çar carê wê keçikê bakir got go heyra wela heta ne ku te halo bikî wexir bêje birayê min û ez ê şade bin wer hesil te tiştekî halo nekiriya û bira werî sê heft gunda bên û werin bibin derêne. Go rojekî ço go got go ra axir wer keçiya xwe halo pirsî hal û meselê wê evin û nêriya xire Xwarin didayê do ez çong mêza diku el ber devê tê ya. Ez ne bîrekî de ya ne ku hal werî sê hel gundem ser hevekin û bavê jî nidewin ken derê. Wala çon ez ser bîrê got ku xey demê te çilo derê. Û rabû avêtinê de werî se avêtinê de û noqa xwe girê da û û got ku zem axir filan saetê jî were te çêlikê wî jî vê saetê min zem nedirazim zem got ku axir vê saetê nazirê filan saetê bila were. Got rabû wexta ku hatin rahişte wêrî sûbê got wexta halo ew kir û çêlikê got pê hese hat. Got hatin xwe avêtin vir de wir de maluma werî kişandin. Heft bira bûn kişandin ji nava deran. Got go ya bo xalo ya dê bir ya bo xalo ya dê bir go wilo ji xwe re got got heta bavê min were em ê axirê. Go ew xût hatê derî vekirin mêza ne kes û ne kus. Go makanî wir hesil ev veke baniya me makanî. Got go ya bo wele xalo ya dê bir. Ha go rabû hatê go wa ji xwe Niha ev çê dî hejmir pê tê dîsin. Mehteb ku got me got werî Pekî. Êdî ku keçika gor hatin werî sa vê jî to birayê wê birin û û hewtê got jî hatin çêlikê xwe pirsin got got wer hasil halo birayê wê hatin birin û çîroka em çona deviya û rehmetdê bavê me hemiya.